Li aliyekî cî û warê evîna Siyabend û Xecê çiyayê Sîpanê Xelatê, li aliyekî Gola Cîl û li aliyekî jî Zozanên Sûteyê. Ev der bihuşta ser erdê ye, lê heta niha ji aliyê xelkê ve nehatiye keşifkirin. Çiyayê Sîpanê piştî Çiyayê Agiriyê duyemîn çiyayê bilind ê Bakurê Kurdistanê ye. Heta niha li ser vî çiyayî bi sedan stran û kilam hatine çêkirin. Kilama herî navdar jî li ser evîna Siyabend û Xecê ye. Li gorî varyanteke destana kurdî, hezkiriyê Xecê Siyabend li çiyayê Sîpanê ji nêçîra Peskovyan pir hez dikir. Aliyekî delala ber dilê wî Xecê û aliyekî jî evîna wî nêçîrvanî. Xecê tim dixwest Siyabend dev ji nêçîra Peskovyan berde. Her çiqas wî soz dabû ku careke din neçe nêçîrê jî rojek bi xwe nikare û vê soza xwe bin pê dike. Di nêçîra dawiyê de ji ser çiyayê Sîpanê dikeve û jiyana xwe ji dest dide. Asêbûn û bilindahiya çiyayê Sîpanê nahêle Siyabend û Xecê bigihêjin miradê xwe. Di demsalên biharê û destpêka havînê de Gola Cîl ku li bin çiyê ye, dema bi bilindahiya Sîpanê re dibe yek, Delaliyeke bê hempa derdikeve holê. Ji ber ku geştiyaran heta niha ev der keşif nekiriye, zêdetir ciwan û xortên derdora Sîpanê dema xwe li vir derbas dikin. Ev der gola Cîl em jî re dibêjin ya gundê me, ev deşt jî Sûtê em dibêjin. Ji ber çiyayê Sîpan, Sîpanê Xelatê, ev jî Sîpanê Xelatê ye. Avayî xweş e, bi manzarayî xweş e, Sîpanê Xelatê berda xweş e, kevokî xweş e, werdekî rind e. Kesî nexştiye gundemê de ku nas bikin. Cigî xweş e yanî vira ku were naskirin em jî hez dikin. Anha îca êdî eva ku bibe tabî site alanî ku bikeve gundemê naskirinê turîstê jî werin, miletê were vira. Nê daha xweş be. Li ser Sîpanê Xelatê sewdilala sewdilala sewîdayê min. Ser Sîpanê Xelatê kevir nebîne wê halê min. Vedikalim ava sartê sewdilala sewdilala sewîdayê min. Vedikalim ava sartê kevir nebîne wê halê min. Xemleke pir xweş e. Anî dema strana dibêjî mesela dilê meriv rehet dibe, îçê xwe dikmiş dikî. Anî derd û kulê te bîr dibe wê anê yanî. Wê anê derd kula bîra dikî. Zeydilala sewdilala sewdayê min. Vedikalim ava sartê. Car caran binê çiyayê Sîpanê ji bo ciwanan dibe cihê bezandina hespan jî. Şivanên li vê herêmê gelek caran bînvedana xwe li ber bilindahiya çiyê û gola Cîl bi siwarbûna hespan derbas dikin. Em hespê wa tên baz didin, xwe re direvînin, dine erişê. Tênê nîvro tênê vira em weke din tên heywan tînin evî derê, ji heywan re hespê tînin. Me heywan bira ma jî em hespa din baz didin, xwe re digerin. Ez û hevalê xwe em têne vira bêhna me dernoyê, em tê vê manzara hane xweş, vê ciyê xweş, xwe re hespê xwe direvînin. Xwe re li van dera digerin, bêhna me dertê, li ber çiyayê Span. Em xwe re dikevin van dera, em bi hespê xwe digerin, em çi wan çiyayê hanêka, dora golê, xwe re li werdeka beşoka dinihêrin. Xwe re wextê xwe debas dikin heta êvar semeda tê. Bilindayiya Çiyayê Sîpanê 4058 metre ye. Sîpan di navbera navçeya Betlîsê Elcewaz, navçeya Agiriyê Panos û navçeya Mûşê Melazgirê de cî digire. Lê digel vê yekê jî çiya weke Sîpanê Xelatê tê naskirin. Maşallah Dekak. Rûdaw, Sîpan.